Di vê kampa Dara Şikranê de hejmareke mezin ji pîr û kalan heye ku berî niha beşekî mezin ji temenê xwe li cih û warê xwe li Rojavayê Kurdistanê derbas kiribûn. Dema me serdana vê kampê kir, hebûna wan bala me kişand û me xwest ji me re behsa serpêhatiyên xwe bikin. Lê ez ka şexsiyetiya min ya Rebî ez gelkî aciz im. Ez dixwazim ku niha ez şîhe bim. Li cem hevalê xwe min du hevalê min hên gundên, sê hevalê min li gundên ê îxtiyarê weke min bi tebe. Û ew hevalê me yî heta hizbîtî jî hinek ji wan hê li gund in. Sax in. Ez dixwazim nav wan de. Sibexê qesrekê de xaniyê min axe li gund. Kelpîç in. Hatim li bibexê qesrekê de ew xaniyê ax dan bê qesra min. Min xweştir e. Apê Elî piştî gelek sal ji temenê xwe li warê xwe derbas kir, niha penaber bûa û ev yek gelekî pê nexweş e. Lewra ew tim mutala dike û hizra wê rojê dike ku tê de li gund û hevalên xwe vegere. Li vê hefteyê min sîha derbas kir û ev saleke me li vir im jî. Bes ez dixwazim ku ji min qedeha bana. Taliya emrê xwe ez şî hevqedê. Di dîroka kurdan de her tim jin stûna malê bû. Lewra jinên kurdan ji mêj ve jiyaneke zehmet derbas dikirin. Xaltîka Xidra jî niha li kampa Dareşikranê ye. Ew li gundê Arzana ji dayik bûye û li gundê Xirbedîb bi mêr bûye. Xaltîka Xidra dema behsa serpêhatiyên xwe dike, Ew yekser behsa paleyî, daneheva pûş û çêkirina nanê tenûrê dike. Çûne bêriyê, em çûne kona, em çûne devera, em çûne me hemû şixul dikir. Me tenûr çêdikirin, me hincan çêdikirin, berê xelkê hincan çêdikirin, cêr jî nebû. Me me çi nekir xwedê. Me binê bênderan me şi me gêre dikir bi cercerê, me fira me çi paleyî bû, me ne bi dasta bû, xelkê melû dihilanîn, xelkê hemû bi şala dikişandin terîn. Bênder kom dikirin. Ji berê ve Kurdan gotiye kal û pîr bereketa malê ne. Bi dehan pîr û kal wekî apê Saleh û xaltîka Xedra hene ku bi zarokên xwe re piştî derbaskirina ew qas sal li gund û bajarên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê penaber bûne û ew zehmetiyekê ji dûrbûna welatê xwe dibînin. Pîr û kalên Rojavayê Kurdistanê ku ew jî ji ber rewşa xerab neçar bûn û berê xwe dane penaberiyê, ew her û her hizir dikin ku rojeke ji roja vegerin Rojavayê Kurdistanê û careke din xaka gundê xwe himbêz bikin û temenê xwe yî mayî li wê derê derbas bikin. Aştîtî Şe Rûdaw, Kampa Dare Şikranê.